Şer û pevçûn û topbaran di navbera artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar ji aliyekî ve û rejîma Sûriyê û PKK'ê ji aliyekî din ve li herêma Efrînê berdewam in. Tenê welatiyên sivîl dibine qurbaniya van şer û pevçûn û topbaranê. Rêxistina Mafên Mirovan li Efrînê nasnameya zaroka ku di encama topbarana bajarê Efrînê de jiyana xwe ji dest dabû eşkere kir. Her li gorî Rêxistina Mafên Mirovan li Efrînê ku zarok ji derbiderên Ereb e û li kampên li ser rêya Cindirêsê neştecî bûye. Heman jêderê da zanîn ku dayika zarok jî birîndar ketiye û ji bo nexweşxaneyê hatiye veguhestin. Di çend rojên dawiyê de navenda bajarê Efrînê bi zêdetirî 10 mûşekan hate armanckirin û cihê ku jê derdiket an cihê jêdera mûşekê Şehbayê û Nibil û Zehrayê bûn.